Dediğimen anda Diyarbakır yekiniyen şehit Harun El-Teybet bu operasyonun havayı panzer u vasayete leşkeri yen çeteni devlet atıka dagirker değil şendaviyen ruşlat emin biçilerde durukhinen. Yekiniyen vasayete leşkeri du panzer hedef kertin u ruhandın. Hejavi bir hıstine ku je despeka kanuni ve arteşa devlet atıka dagirker u çeten ve eri şevhe ledici herema bakur uşate Suriye bi Teybet ledici heremen derdora pra karak uzak u bendavatış reyen ruşlat e bajaremen bir çeydi domine. Mafya heviye dve edi netene bi nikaşkirin dve vaha vare bi cihanin. Parlamenteri Dem Partiye Kamuran Tanhan tekildarı mafya heviye akıvi. Tanhan gut rebera poti pevaju açtı da aktoreke giring o vaha devam dike. Geleke giringe kuşertu mercen azat en liderin bene lideran beni afrandın. Rola ku brez Öcalan bu çaresine perskileka kurtu demokratik buna Türkiye bileyse ne cihini kaşeye. Brez Öcalan'la girtikaha grava imrale teheşten ev meseleli peşe des pekirina pevajuye ki astengiye herimezine. Talhan des şankir kurevşa rebera podi ve tene dıçarçıyor mafeheviye de neyini kaşkirunu u balkişan ser van xalan. Ve guman ev pevaju eger tene bu mafeheviye ve begiredan ve beravşeke şaş u ne cihte. Brez Öcalan ve pevaju da aktore bengehine u rola vidi ve çarçove deke hin berferete beynirxandın. Ve karı be beşen cuda enciva kere tekili deyne u şertu mercin ve yeke beyne afrandın. Ev danustandın ve bandoraki ereni li pevajuya jibu açtı u çare seriye vere bikirin. Wazaret Adaletiye Fransa'ya nameyan komkujiye Paris'e atşandın. Komina jinan axwebun agireday tevger jinin Kurt a Fransa'ya TJKF Wazaret Adaletiye Fransa'ya nameşan jinan nameye xwede xwestin failên sakine cansız Fidan Doğan Leyla Şailemez yenine heçiliye 2013 hande Emine Kara Mir Perver u Abdurrahman Kızıl 23 kanuna 2020 dan deli paytaxta Fransa Paris'e hatın katil kirin jiraya gişre beni eşkere kirin udarız Dinamiya ji Vazir Adalet rahat şandın de hat diyarkerin ku mirina faili komkuja Paris'e yekemin Ömer Günay bugumane u behinceta sırra devlete leser doze hat gertin. Dinamiya de balkişandın biser komkuja Paris'e ya duyemin ji vahat goten. Komkuja duyemin ji behinceten tenduristiya vi ne başe u cinayeta nijat peresti komkujine hatroni kirin. Jinan dinamiya de diyarker ku ve tekoşina vanya adalete u berxwedana xwe mezin bikin. Ruşulat Kurdistan'ı Cuvan Roy heft Walatiyên Kurd jali rejima İranê ve bilêdan û işkenceyê hatin binçavkirin. Navê kesên ku hatine binçavkirin wihane Kayahullah Muradi, Süleyman Naqi, Muxtar Bebexani, Yasin Mahmudi, Ümit Xaki, Ramazan û Muhammed Mahmudi hatanaha nayzanin ev kesprine küderi. Divên haberê de li girtika evîna İranê jî zext û işkence didome. Girtiya siyasî tekilleri rewşa girtikê ji ajansa nûçeyên anav Netewiya İranê re peyamek şan. Di peyamê de gotin li girtika evînê mafê yasayî yên girtiyan ên wek destûr têne bin pêkirin bi mehan em daxwaza destura tenduristiyê dikin lê nayê dayîn. Li Kölnê ji bo Cafer Engizek merasima sersaxî hatine darxistin. Ji bo yek ji kadroyên pêşeng ên PKK Cafer Engizek ku 14 adara 2024 de li Rojava şehîd bû merasima sersaxî hatine darxistin. Merasim li navenda Civaka Kurda Demokratik a Kölnê pêkat. Salam bo wêneyên şehîd Cafer Engizek û rêbera hat xemilandin. Di merasimê de xaftin hatin kirin û balkişan ser têkoşîna Engizek û rihê hevgirtinê yê gelê Kurd. Malbat û koma wê serdanên sersaxî kabul kirin û bi beşdaran re peyamên hevgirtinê parve kirin. Kurdistaniyan piştgiriya xwe ji bo malbatê nîşandan wê di 14 adarê de ji bo şehîd Cafer Engizek li Kölnê merasimeke bîranînê werê li darxistin.
Gürgün Oktar pişti 6 salan jigirtike derket Gürgün Oktar kule girtika tipa seya döşeme 6 Antalya'ya daha tra girtin pişti 6 salan hateberdan Oktar da sala 1909 çaranda hat bu girtin Oktar li peşa girtike jehila malbata xwe û revberên komeleya piştevaniya bu malbatê girtî û hukûmxwaran re tuhayî derhatê pêşwazî kirin Gürgün Oktar û malbata xwe pişe ji bo biçin bajarê xwe gimgim û Mûşê birê ketin. Di qezaya trafîkê de 4 kesan jiyana xwe ji destan hat ragihandin ku li ser rêya Helepçe ber bi şaredariya Sîrwan ve di navbera taksî û traktoreke de qezayek trafîkê rûda. Di encama qezayê de 4 kesan jiyana xwe ji destan û kesek jî birîndar bû. Berdevke rêveberiya polîsên Helepçeyê Akman Qutêbîn ragihand ku qeza nêzîkî Parêzgeha Semaqî di navbera taksî û traktoreke de çêbûya du encamê de 4 rêwiyên taksiyê de jiyana xwe ji destan û kesek jî bi giranî birîndar bûye. Li Wanê rêyên 493 gundan hate girtin. Ji ber berfê rêyên sereke yên navên da bajêr gelek cadde hatin girtin û trafîk bi zor û zehmet dimeşe. Xebatkarên şaredariyê jî xebatên xwe yên xwekirina riyan û paqijiyê didome. Ji ber berfa zêde li navçeya Miksê rêya 92 gundan, li Elbakê 31 gundan, li Şaxê rêya 7 gundan, li Artemetê rêya 4 gundan, li Erdênîşê rêya 8 gundan, li Westanê rêya 40 gundan, li Payîzavê rêya 9 gundan, li rêya Armûşê rêya 19 gundan, li Begirê rêya 37 gundan, li Qelkeliyê rêya 33 gundan, li Seraveyê rêya 12 gundan û li Tuşbayê jî rêya 5 gundan hate girtin. Di heman demetê ji ber berfê û cemetgirtina erd ji bo rojeke naberdan perwerdeyê. Xwebûn bi manşeta naxşeya 2025 diyar kir derket. Rojnameyê cih da analîza nivîskar Felemez û ku li ser geşedanên 2024 rawaste û balê dikişine ser sala 2025 ku paradigmaya rêber Abdullah Öcalan ji bo vê salê rê nîşan bide. Rojnameyê di sur manşetê de jî bi ser navê mîrateya berxwedanê hiştin cih da nûçeya rûpela jinê ya derbarê 6 jinên ku li Silûpiyayê û Parîsê hatin qetilkirin û mîrateya ku li payxweştine. Rojnameyê dibin manşetê de jî bi ser navê No Vengê Ahiştî û Demokrasîyo cih da peyvîna ku bi kurmançkî bi hevserokê Tod der Murat Kararê hatiye kirin. Wezîrê Hetêşê Kuşer û dijminê jinan derket kesê bi navê Şadî Elwêsî ji alî Hetêşê ve wekî Wezîrê Adalêtê hatiye tayin kirin. Piştê erdartkirina wî ya wezîrtiyê derket holê ku Şadî Elwêsî dijmin û kujerê jinan e. Vîdyoyên ku li ser medyaya dijîtal belav bûne de derket holê ku Elwêsî li kolanan îdamkirina jinan dixwîne û înfaza jinan dide. Tê diyarkirin ku ji alî çavkaniyên Hetêşê ve jî ev dîmen hatine piştrazkirin. Li Xezayê heftê kes jiyana xwe ji destan di vê naberê de li herêmê şer dewam dike û di encama êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê zarok jî di nav de heftê kesan jiyana xwe ji destan e. Artêşa İsraîlê jî îddia kir ku yên hedef hatine girtin kesên di çalakiyên terorî de cih girtine nînin û kesên ku korîdorên mirovî îstîsmar jî kirine hene. فوجێکی vêdere em fûcekî hatina xarxona fûcekî vêdere em Pere godan jemen çen serî spê pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.